amade kirî û ê dixwaze ku tevlî vê grûpê bibe, berê xwe bidin Efrînê. Ne dewleta dagirker û ne dagirkeriya Erdogan. Heya ciwanên Kobanê hebin wê derkeve agirê şoreşê wê bilind bibe. Hûn dengê ciwanan bibîsin û em ê sozê xwe bidin. Ji bo azadiya Efrînê. Li hembera dewleta dagirker. Li hembera faşîstê Erdogan. Serî hilda. Serî hilda. Efrînê ez soza xwe didim û ez biçim Efrînê şer bikim. Ez ê soza xwe didim ez ê biçim Efrînê şer bikim. Hemî min de xwîn min de heye ez ê ber xwe bidim. Gelê Efrînê tenê nahêlin. Wê darê zîtûna wê neçilmise. Ê ku darê zîtûna av bide ciwanê Kobanê ne, ciwanê felsefa Rêber Apo ne. Ez û tabûra xwe em ê berê xwe bidin.